Şeyvar baş temaşavan heja hum khairatın bernameye futbol şirove ya ekranın çarpel medyayı. İro disa ame bu şirove kare me heja Ali Fikri Şıkre bu yerin spore yen bir hafte بنرخينن واناليز بكن كيك علي تبخيراتي نافخره de bir kekemedi. Kavet beştere. بري هر تشتي ساز بيش إيرو أم 5 دقيقة أم درنگ دست بكرن جبر برنامه هفکاری ما محمود لواندی 5 دقیقه درنگ ما أم مجبور مانكو 5 دقيقة درنگ دست بكن كيك علي في هفته دلیگن قراسته ده ماش تنبون دیگن یکم ده لهم لأوروبا هم لولات تنبون لبویجی لیگن تیمن باجارن کرده دست بکنن به هفته وقت مقول لیگ تنبون تیمن نتوی یعنی ماچن تیمن نتوی هبون دال کرد ماچاوی هبون ماچه کی قدر مره بیجه هبون آخر قزنج کرد او مهم بود لبریا هر تشتی براستی دو ایواره بویره کی لبرازیلیا روداکو همو جیهان لسره ده پیون و حتی نها من بخوشی ندیتیه ده فوتبول ده تشکی وسا نبیه برپرسن تندرستی یه برازیلی کتن سعی و ماچه راوستاندن کو سبب کو گوتن چارلی استکوانن آرژانتینی جی انگلترا هاتنه دبی یعنی لگور قانون ما وانا تکیون کارانتینای 14 روزه جی بالا فرگه نشن جیکی لگور آگاهی که درکتنه دبیجن وانا بری چونه هتل وان گوتنه گره اون درنه که بالماچه لی فدراسیون برزیل گوته اون کار چیکار بکن لی پیشا دما ماش دست بکری کاوس لور دست بکری یعنی دیمن نخوش لور دست بکرن یعنی دسه برپرسن تدرستی کتن سعی و ماچه راوستاندن یعنی فیفا برتکک مزن نشانده رایا گشتی یا سپور برتکک مزن نشانده کو چوا کارت شکی وار ببه سبه دسبه هن که دنجی کارن ورته کتن سعی ماچه کی راوستین یعنی به ازنا برپرسه سعی به ازنا حکم تا چوا نرخان بیار Yani kako sosyeteke yani tişteki vakat nayi kabul kirin belaku futbol hukuki kiti listandin o hukuki futbolu heye herkesi bir hukuki dinase pevajoya momenta ve hukuki kıfşe yani ku futbolist terketin qada listike stadyume servan giyaye kesk edi hükmet kesi jbili hakem hükmet kesi teneye kesni kare müdahale bike evnaya kabul kirin hukuki navne teviye o herkesi ve kabul kiriye yani devirde devleta Brezili karubari xwe peknani yani ev camer bi ahli kariya qaçakçıya bi dizî de tuxub de di nava mayna de derbas nebûne yani fermî hatine bi balîfergehê hatine heva alanê diviya ku li wir madem ki ev fewqa giring e yani evka giring e ku tu çi maş dest kiriye û tu yani خویا جویپی درباس بره چونه هتل دبی هاتنه هتل لور گوتنه yani لی آبالکش فدراسیون برزیلیا گوتنه تشکی ور نکه بسعی لی اودیسا کتنه خویا امر جیه کی بلند هاتیه yani rast ev provaksiyoneke ya rastî divê ku têkiliya wî û nê siyaseta hundirîn ya Brezîlya re bêje hebe lê berteka Federasyona Brezîlî rast e kes nikare yani kes nikare müdaxil bibe wê Brezîlî bi rastî فیفا جی خویا و سر به مسئله باوای کی
ciddi li serê bisekine bi rastî. helbet yani ama vega ev dîmen te ne qebûl kirin. Evet. Nayê qebûl kirin ev dîmen. Yani her çiqas lîstikvanê Brezîlî li sahê mane gotin em ê bilîzin jî Arjantînî û hekem çûne derketine ji sahê. Werhasıl wê kan binêrin di rojên pêş de wê çawa veke kalê. Wek min got em vê heftê bi rastî heftiya tîmên Kurda bû meriv dikare bêje. Gişa Qezenşkir tenê Adiyaman wenda kir lê ew jî li hember tîmekî bajarê Kurda wenda kir. Li hember wanê wenda kir. Me bi hevdûra di maça temaşe kir kek Elî. Maça wan Adiyaman piştrecî Dal Kurdê me temaşe kir. Dixwazî beryekên derbasî Kurdistanê bin em wek hergav dîsa ji Dal Kurdê dest pê bikin. Yani heftiya çûyî me gotibû ku yani êdî şansê Dal Kurdê yê şampiyonetiyê pir zayıf biye, mucize ye yani ne mümkün e jî heta. Lê ji bo play-offê şansê wî dewam dike û vê heftê jî derket hember rakîbê xwe play-offê ku diviya 3 puan bigirtana û wer jî bo 3 puan girt. Beriya tiştî ji bo vê çi dibêjî em karin maçê teknîk analîza wî piştre bikin. Yani ev jî bi te re me yani gotinekê ku li ser gotinê te zêde bikim tune rast e. Şansê ku bibe şampiyon yani rasta rast bibe şampiyon ew bu fûriya ew çû êdî ne mümkün e. Diviya ku heftiya borî Broma Poykar çi ye? Ez rast Broma Poykar ya. Broma Poykar diviya ku Broma Poykar têk bibe lê mixabin têk çû. Divê maçê de jî diviya ku sandwîken têk bibe rê têk bir ew jî mebesta wê ku bimîne play-offa ew didomîne lê mesela di maça Broma Poykar de min lîstika Dal Kurd biteعجiband lê divê maça sandwîçken de dîsa weke berê bêserî berî lîst yani hêvî neda min hêviyê min bêtir şikestin noma ez nehêvî darim ya jî wiha nebêt. Elî bi rastî me bevdûra ji temaşe kir yani erê wek di maçên berê nedilîst lê yani raqîbê wî raqîbek wisa bû ku diviya çi bikirin nekirina Dal Kurd 3 puan bigirtana ji vî raqîbê xwe vê heftê. Loma jî evim tirsekî wisa li ber wî bû li gel wî jî dîsa jî ataqa dikir lê yani ew futbola ku tu maftarî ewa ku berî çend hefta dilîst nelîstin lê ew hebû yani li cem wan vê maçê gerek qezenç bikin ew hêvî hebû meriv dibêje yani nizam ez belkî şaş difikirim ama Yani dibe ew xwestek hebû dibe ku hebû lê mesele şêwaz e yani em baş dizanin ku em ji farqînê derên û berê xwe bine Diyarbekir rê kifşe yani divê ku em wê rê herin ya bi hespekî ya bi traktorekî ya bi otobozekî ya jî bi otomobîlekî yani rê kifşe. Ji bo van maça jî şikilê lîstikê kifşe ne ku tu wiha bi hêrs û wiha ji hev qutkirî bilêzî ji wir tiştek dernayê dibe ku vê carê dido û sifir bi ser kevî lê raqîbekî dinê yekê hêr qelstir wê karibe pişta te bişkîne yani ji bo evlekariyê qet ew hêvî neda min Dal Kurd. Yani ez ne memnûnim û loma bêbawerim ha ji Dal Kurd. Baş e yani wek ew analîza teknîk yani tişkî meriv li ser vê maçê bêje kêmasiyên wî ew em dizanin rahêner jî tune bû
ez bixwam lê gerim min nedît ku kî îdare dikir maçê. Yani Kemasî kare rahêner be yan çi be yani? Tunebûna rahêner be? Ya helbet tinebûna rahîner tesîreke pir mezin li ser lîstika tîma dike ev yek ev nayê karkirin Erê. bela ku plana rahînere organizasyona rahînere ê ku lîstikvana hildibijêre û derdixe qadê jî ew e loma her tişt divê ku ji bo rahîner were nivîsandin ku rahîner tinebe şu divê maçê de ji kifş bû yani tîm ne honandî bû ne herema pêşî dizanibû ku wê çawa bi herema duyem re çawa tekeve nava hevkariyekê herema duyem wê çawa bi herema sêyem re tekeve nava hevkariyekî ji xwe hevkariyekek wiha ji berê ve hatiye honandî dernekete holê çi derkete holê hunerên lîstikvana yani weke ku em li mehelê bilîzin û ez azad bim te azad bî di pozisyona li gora xwe şîrove bikî û tu biryara bistînî û pêk bînî ê ku tu pozisyona li gora xwe şîrove bikî û pêk bînî hinga ez ji wan şîroveyê te bêxabirim ez nikarim bi te re senkron tiştekî bikim vega ev di vê rewşê de mixabin tevgirtina Dalkurd ev e ez yani aklım min dibe gerek rahînerekî zû dexin were ser kar ku ev tiştê ku Yana playoff jî kare here tu dibêjî yani. öyle çok Dixwaziyan binêrin çend tîm şansê wanê playoffê heye em li wî binêrin. bilir. Yani wek me got Roma Poykar 13 puan navbera wî û Dalkurdê de heye lê duyem 39 puanî wî heye Dalkurd 36 puanî wî heye. Yani ji bo şansî wî maçeke tenê yani wî xezeş bike. Piştre Karlstad û Meo şansê wanê playoffê pirtir hene. Yani çar tîm ji bo playoffê tê dikoşin nihayekek alî. Yani rewşa Dalkurdê ew xwast nerehete yani wa wek bêje playoff di pêrîkê de ne yani. Na yani bi vê şêwazê ji xwe nedberîkê de ye. Erê. Baş e yani nizam yani divê wek te got zû rahênerek peyda bikin û maça ciddî bigirin yana îsal superetan dikare bibe xeyal jî. Öyle. Evet. Yani tijî pirsî xeyal. Na yani tîm esasî xwe de ne ew kin yani Dalkurd ji wan ne xirabtir e lê hinek encamên ne baş girtin. Erê em derbasî Kurdistanê bin wek me got Lîgên Kurdistanê dest pê kirin. Bi rastî hemû tîmên Kurda qezenç kirin heftiya ewil e meriv zêde ew nake divê meriv li çend maça bisekine wek te got 6 maçên ewil yani meriv baz bigire ev bike. Eger em li encama binêrin Amed li hember Uşaxê 3-1 qezenç kir. Şanlıurfa 1-0 li hember Ankara Demirspor. Wan Spor li hember Adıyamanê 2-1 qezenç kir. û di Lîga Sêyem de jî duyem pardon Diyarbekir Spor jî li hember Çorumsporê li deplasman 1-1 ma. Divê naberê de tîmê din jî hebûn wek Batman û Mêrdîn û Cizîroyê din jî hebûn. Bi giştî yê çi bêjî ji bo van encama û van tîman? Yani weke ku te got ji xwe maça Wan Spor û Adıyaman Sporê me bi hev re Temaşe kir. saya TRT Kurdî bela ku TRT Kurdî zindî weşand me wir temaşe kir û piştê wê jî dîsa bi rastî kurtasayiya van maçê dinê dîsa min bi saya TRT Kurdî kurtasayiya wan
kurtbûna wan em wiha bêjin, yani Tirkî bi özet min wana Kurtasiyeviye. evet. Yani tiştek ku ez ê vî mijarê de bêjim, min dît ku bê ser û bê bînîne. Yani veya di maça Wan Spor û Adıyaman Spor de dît. Weke ku te jî got, hê destpêka sezonê loma em gotinên wiha tund qerase nebêjin. Em dîsal benda heftiya şeşemîn bimînin. Em vê firsetê bidine rahînera. Yani divê ku ew jî xeletiyê xwe bibînin, hinek guhertina bikin, stratejiyê xwe biguherînin, taktîkê xwe nû bikin, cê lîstikvanê xwe biguherînin. Yani lê ku di nava van şeş heftiya de ku tiştek nekirin, êdî em ê zanibin ku kapasita wan ev e û li ser vê kapasiteyê em ê karibin tiştên rasteqîn bêjin. Di vir de lê tiştê ku min dî û min ev nivîsî wê sibê di Kurdistan 24 de gotareke min were weşandin. Avê gotarê di sezona nû de tîmên bajarên Kurdistanê ne. Min exasim Amedspor, Wan Spor, Adıyaman Spor, Diyarbakır Spor û Urfa Spor min derhekî wan de tiştek weke prensîbên futbolê min nivîsand. Wê temaşevanê me ku sibê vê gotarê bixwînin wê bibînin û ez ê vêga jî ji wan re hinek behsa wê nivîsiyê bikim û fikrê xwe bêjim. Yek min dît ku tê rahîner stratejiyek ji xwe re nebijartine. Yani em tîmeke çawa ne? Em tîmeke êrişkerin ya jî em tîmeke bergerîkêrin. Vêga ev gelek girîng e. û wî ji min bipirsin, di kevneşopiya futbola Tirkî û Kurdî de ti tîm nikare lêstikeke êrişker bilêze. Bela ku ev çantine, bela ku ev ramantine, bela ku nexwedî pratikeke wiha ne. Rastî jî di alî bergiriyê de jî gelek qelsin. Çima? Bela ku tiştekî nabijêrin, yani stratejiyekê nabijêrin û ji xwe re dibêjin öyle camer em ê êrişî bikin, xwe biparêzin. Ne tiştekî wiha basît e. Qet ne basît e. Divê ku bibijêrin. û pêşniyara min jî ew e ku stratejiyeke defansîv, stratejiyeke bergirîkêr ji xwe re bibijêrin. Ev ne wê manê ku me êriş nekin. Ji xwe di nava futbolê de êriş heye. Yani gava ku ez dibêjim stratejî ez behsa hewldaneke lêstikê dikim. Yani di nava wî notdekî de hê ku ew notdeke neqetiye ji deqa pêşî heya dawî divê ku hewldana me li ser çi be? Yani kîjan prensîp ji bo me girîng e? Divê ku em vê destnîşan bikin. Ez dibêm ev bergirî ye. Yani gava ku me êrişê jî bikin, divê ku hewla me li ser wê be ku divê ku ev êrişa me têkeve bin kontrola rakîbê me û bi ser me de weke kontra-atakê were. Weke ku min got dîsa qerat dikim, stratejiya bergirîkêrî ne li hamberî taktîkên êrişê ne. Ji xwe tê êrişî dikî. Yani ku tu topê nedî pêşbazê xwe, rakîbê xwe, ji xwe tê lêstikeke êrişker dilêzî. Yani divê ev taktikê xwe bigerin, lîstika xwe aya êrişker. Keke ev gelek girîng e. Ez behsa taktîka nakim. Taktik ê ji bo guhertinê ne. û ne taktikek meriv di nava maçê de kare behsa 5 taktik bike. 10 taktik bike. Taktik tişekî dinê ne. Yani tu li tîma xwe dinêrî, tu li pêşbazê xwe dinêrî, tu analiza wan dikî
Yani futbola ku dibêjin Avrupa'da hücum yani ya hücum ew futbolu. yani Vahad bila bejin. Ev tiştekî vir e. yani Yani öyle. tiştekî bêbiniyê bela ku bingehiya vî tiştî tune ye. Yani gelo yani sedem evin yani sedem ev sistem de ligin Türkiye'de No. de ligin düyen OCM de van tişta zêdetinin yani Ya, herkes li gor imkanê xwe dilîzin sedem kare ne ew becî. yani helbet herkes li gor Yani her lîstikvan nikare wî lîstikê bilîze yani. xwe ji bo Divê wê divê dibêjim. divê di lîstikvanên milê rastî û çepê defansê wek teعجiya bin her ya qada pêş û paş de dîsa werin yani lîstikvanên war wê peyda bikin tu divê. Na, xwe loma Tek dibên zehmet e yani. bela ku ev tiştine ne dev ji stratejiya ofansîv yani ya êrişker berdin. Yani Evet. hewldan bira ne ew be. Erê ji xwe Yani winê her bikin. tim bira bifikirin ku em ê maçê qezenç bikin ji bo wekeviyê dernekevin sahê. Yani Her tim ji ji bo bo qezençkirinê derin sahê. binê yani qezençkirin me besteke dinê ye. Ji bo ku em qezenç bikin divê ku em bi stratejiyeke defansîv bilîzin. Evet. Yani divir de jî hewla me yani tık dibe önceliğimiz. Em Evet. Kurdî karin bêjin çi yani pêdiviya me yî sereke ya bêşik ya yekemîn Evet. hewldana me li ser bergiriyê be. Ev tê çi manê pratikte? Tê vê manê ku erê ji xwe em ê êriş bikin, ne ku em êriş nakin. Lê gava ku me em êriş jî dikin, divê ku em tedbîrê bergiriyê ji bîr nekin hewla me ser wan be. Evet. Tek Êrişker yani evana tîmên me yên Lîga Duyem bûn. Yani wekte jî guhîn heftê hewle. Yani ew tiştê tu dibêjî ez a rastî bêjim di rojên pêş de jî bawer nakim zêde di nav van tîma de derkeve ne holê. Yani herkes ji bo ku derkeve pêş çiş destê wan tê wê biga bikin. Kekemê dişxwe me hev baş fêm bikin. Mebesta herkesî gava yek derdkeve sahayê yani nabêje wala bira rakibê min were min têk bibe. Kes bi vî mantalitê dernayê. Herkes divê ku erê em rakibê xwe têk bibin. Ez jî dibêm garantiya vê ne lêstikeke êrişkere. Ev malxerabî ye. Bela ku kes nikare vê pêk bîne. Lê garantiya vê stratejiyeke bergirîkêr e. û stratejiya bergirîkêr pêşiya êrişê nagire. Lê Evet. çi dike? Mesela vêga gava ku em bêjin ew kesê ku di forvetê de dilîzin, di êrişê de dilîzin, ku top diçe awutê ya jî rakîb topê digire, temaşe dikin. Yani nayên ciyê xwe nasekinin ji bo presên heremî cî nagirin. Yani weke ku camer ji xwe topê birine wir û karê wan qediya ye. Ez vêya Evet. çi dibêjim? Yani ku bajarên Kurd, tîmên wan ku dixwazin di lîgên Tirkî de serkeftî bin, serfiraz bin, divê ku demil dest pêşî biryara vê stratejiyê bidin. Biryara vê stratejiyê pêşiya taktîka nagire. Wekî din jî tişkî din jî yani ew taktik û ev tiştê tu dibêjî rast in. Yani lîstikvan jî yani ez bim ji dêvla ku xwe lîstikvan ji ciyê din tînin ji herêmê peyda bikin wê birhê bajarê xwe em bêjin, milletê xwe, gelê xwe wê nelîzin yani. Wê hîn neçêtir vê yani. Yani Yani ji xwe ew kesên ku tên wir çisam yani divê astê de lîstikvanên herêmê jî hene yani. Her bajara jî karin peyda bikin. tê rast dibêjî. Lê çima? Yani vêga di mijiyê rahînereya de lîstikeke honandî tune ye, loma lê lîstikvanê bi tecrübe digerin. Xwedê negiravî Yani di lîstikvanê Lîga de pir hatine lîstin yani erê li wan di digerin. lîstikvanên hunermend jîrek digerin ku
tevgera wanî tahke kes teke ve şuna lêstikê yani ne ku planê ku rahîner çêkiriye ew vî planê takbîr kir şu planekê û hatine ye ji bo ku futbolîst bixwe em bêjin çalimekê bike karibe bike û karibe ortayekê bike û karibe xwe bipengirîne req serê xwe lêxe ji dûr ve karibe şuta bavêje ji vê mantalîta qels ku ne mantalîte ji bo wê herkes li derva dinêre ku Evet. xwediyê vê ramanê bin yani zanibin bi rastî jî lîstik çi ye beriya her tiştê ji me re planekî lêstikê lazim e û asta me Liga Evet. sêyê me asta me Liga duyê me ne hewcî transferê ye yani ev 10 sala ku kezeb li mir reş bû ez van tişta dinivîsînim û dibêjim navavê bela ku kes wiha nafikire Herkes serkeftin dixwaze dibêje ez zû bi zû ez hatim ser hukmê ez divê tîmê ama keko pratika wan tim û dayîm dibê hûn xeletin bela ku ser nakevin yani her sal ev tiştê serê wan yani dê Einstein Evet. dibê Baş Dibê ekek alî lîstika wan wek te got yani hêvî zêde nade lê tîmên Kurdan vallahi pir rastî wek me got di Lîga duyem de 5 hebin. Di yani Lîga ez ê sêyem de wê gotina ez ê wê gotina Einstein beş qet 5. pêşa min negire Einstein dibê ku tu bi heman şêwazî tim û dayîm lê hinek encamên cihê digerî te evdalî evdaltî ev e yani tek Evet. dibe aptal yani Rast e. Vê aqilî ev e ya ji xwe şêvaza te ve çend sala ku tu ceribînî û encam nade peki ev xelet e ya dev jê berdin na Baş kek alî yani bi giştî ve çavê tîmên Kurdistanê lîstika wan hêvî nade te yani lîstika ku dilîzin tu dibêjî di vê lîstikê wê nikaribin li hember dê tîmên din di tişt hêvî nade min wekî yekî pêşî min got stratejiya lêstikê nebijartine yani dido bela ku stratejiya lêstikê nebijartine hinga bergirî bi taybet bergirî yani ew çar kes ya ew sê Evet. kes jî bêqîmetin nizanin mesela te jî dît çavê xwe di maça Wan Spor û Adıyaman Sporê de yani bergiriya wan çi qas lewaz bûn çi qas şerpeze bûn yani ne lêstikê em bêjin ava dikin û ne jî di nava lêstikê de ne yani Evet. li gorî wan ku top hat li binê qûna topê xistin top çû ji xwe wesifa wan qediya ev e ez ji bo van camê re pirsekê dikim di gotara xwe de em ev nivîsandiye bavê min madem hûn dibêjin em tîmên êrîşkerin çima defansa we ne di nava lêstikê de ye yani tîmeke ku êrîşker be yani tîmeke ku lêstikeke domînant dileyîze hinga yazda kes tim û dayîm bela ku êrîştekê wiha ye bi sê kesa nabe yazda Evet. kes di nava lêstikê de ne ê we Yani çi valla ya futbola var ez her tim bi kêfxweşî temaşe dikim hate dibêjî kolektif û bi pas û bi ew yani hücum futbola hücumê yani ya a dilê her kesî ye ya di tekî tîmên Kurda da em ê bibînin nizanim ez zêde Vega nebêjî rastî. Vega yani prensîbê teknolojiya balafira ne heman yeke ku tu wê Erê prensîba nênî tu karibî bifirî yani bîne ber çavê xwe tê li ewkeyî navî çi ye li balafirê carna heye eleqedarayî bi zîrekbûna futbolîsta jî heye yani ew jî heye. ya heye lê evana nuansin Hmm. bi taktîka re heye bi helbi zîrekbûna wan heye bi em bêjin bi zindîbûna wan heye bi qeweta wan evana giş nuansin ne prensîbin Erê yani baş e yani
وان تشتورا كاش وياك ما حفتي عولة جي ويتشوا ببا أم دروج بيش تبينن لي أم تشوا ببينن براستي أم الوان باجارا نامينن أو حمو ماتشي د تلفزيون عندن ناي وشاندن هنك جوانتين وشاندن مثلا Mesela ندو Do mesela Ahmet Spor'da min Kurta Sayyavi tamaşa kir. De seriledanên Uşak Spor'u ji qala Ahmet Spor'u pengizîn. Şansı Ahmet Spor'u ew her أري أري mandur ve şu يعني maç. وانا جول بو وانا وشاق جد كل ماتش Tabii تبيا ماتش tabii. كذا فكرة Yani her erişede mi dit ku Uşak Spor berahatiyete بقالبان Ahmet Spor'u روبرو دمينه çe yani çava te rakibe xwe dixî nava heremê xwe yani ka kur pêşavê digirî na أري أري باشا كعلي يعني وقت ما هو يعني إمكان ما براسي برك تانجن يعني هماما بيجت تنجم بالماتش تباشا بكن هنك جوانا متماشتكن وكذا جبوتي من كردا تشكي بيجي يعني بقشتي ايدن ايد ليغاس يعني شو اوجي حفتي عاول بودس بيكر باتمان بترول ساخوة يك ما الهمبر بورصة بنا ور باجاري تيمكي böyle باجاري بورصة يبو böyle ور كيك علي يعني وقت ما هو ليكيدن يسالتن د ليغا سوبر دا تيمين كرد باجارين كردا çavana yani bavarım set team de Liga Süper'de dilizim. böyle Antalya, Sivas o Malatya'ya vakidin tüm az takımından. evet ve gatine par Erzurum'a bu ket Her Lurjin de Liga Süper'de ji se haftaya siyaya delistin evjihin despeke. men misal xwazin ji bo vê mijarê misal bidim rahinerên Sêwasê Rıza Çalınbay xwedî stratejiye û yekî haqperest jî yani ji heqîqeta fêm dike ev vaye Kurda ne var? Hasli ne kurda? ez baş nizanim dibe ku lê berê dizanê lîstikvanên Beşiktaşê bû Ev buxaj asli uj Sivas'e ne olsa? erê asliye wî Sêwasê Herhalde listikvanlık meşhur evde Beşiktaş'da. yani erê lîstikvanekî beza bû ne lîstikvanekî wiha artîst ne lîstikvanekî wiha Ha, yekî mütevazi bu yani. karmend bû em bêjin hemal bû yani divir de jî karê hemaltiyê Lakabı şu atom karınca bu. erê atom qarıca bû lê di rahîneriya xwe de tiştekî bijartiye diçe kir bi stratejiya bergiriyê yani bi stratejiyekî ofans dilîze û di nava vê stratejiyê de jî planekî xweşik ê êrişê monte dike loma Sivasspor tarase par bu Benjamin bu Çaremin bu yani bu Yani şampiyon bu buna kesi ra sürpriz ne dağıtır aslında. yani mesele ve yani divê ku tîmên bajarên Kurda li nûmuneyê wihan jî binêrin ya ev camêrê çawa dike çawa yani wek me got zîrek bûna futbolîsta çawa heye zîrek bûna rahînera jê heye divê meriv dema rahînereke dijere taybetmendî wî binêre ku ev çawa dike yani futbolekî çawa dide lîstin bi futbolîsta van tişta divê meriv baş analîz bike pişta bîne tîma xwe were kek alî wek me got yani lîgên din ê Ewropa îsa vê heftê tune bûn lê heftiya pêşiya me lîg dest pê dikin xuya îsal wê hinek heyecan hebe temaşevan hene û her wiha heftiya pêşiya me Lîga Şampiyonan jî dest pê dike bi rêya min wê maçên xweş werin lîstin di Lîga Şampiyonan de grûpên xweş tîmên baş tên hemberî hevdû yani em xuya em ê maçên xweş temaşe bikin yani îro mijarê me ev min bi rastî nizam tu tişkî din lê zêde bikî yan me dijbîr kir tu bê jî hebe na tiştek wez lê zêde bikim tinê
لێ divê ku haya me ji prensîbê vê lêstikê hebe em bizanin Ere. lêstik e û xwedî prensîb e yani li hemû dinyayê kesên ku pêş ketine kesên Yani ku اجي serfiraz in وسا دفكرم كود شش تيمن د ليغا دويام دكو جروبا سورو سبيد دليزن هي كردا كان إيسال يعني دوي محقق يك جوان داري ليغا يكي يعني شش تيما xwezê بردا نظام شانسي هري بريكي اي واني اي امادي vêga hê pir zû ye meriv ji bo این wan پرزویا gotin داره بیجم lê وان سالی چون باش بو يعني رقیبی وی وک بروما پویکر فرقك برمزن فکر بو گروبا آمده ده جمانی سا فرقك برمزن فکر بو لوما پرزو لیدرین لیگا دا دیار بون ایسال یوید کم شاشتی کی ور نکن yani. yani ka em ê wan sporê li deplasmanê biceribînin Amed Spor yemê li deplasmanê hefteya ku were wê bilîsin ka em ê binerin çi dikin çawa dilîsin çi ew kin lê divê ku em tim û dayîm vî tiştî ji wan re bêjin stratejî gelek girîng e wek ku ev biryara şiklê lîstikê ye Baş girîng e û ji vir de jî dîsa bangekî dikim tiştê ku el vêga de axivin û fêm nakin karin xwe bihîne min gazî min bikin ez û herim ji wan re ما تكلي انا مثلا Ahmet Spor'da da ki tahtının yani tekili in Reverberiano nas masete burada tanım. nakekim kesê ku etnasin tine yani erê ji sosyal medyayê zanim kişine lê tê hiqûqekî me tune ye û heya vêga jî ti kesî Weksal için Serokê Ahmet Spor'e ducara bu meyvanê me jî. Yani ez divê baweriyê demek ku em vê daxwazê bikin wê werin ne ku wê nebêjin na lê em jî bikin hatin başa kek Alî em hatin dawiya bernama xwe ya îro tamam heya hefteyekî din bi futbolekî xweş înşallah binêrika dal Kurdê wê çawa bike û tîmên dinê Kurda wê çawa futbolekî çawa bilîzin. Temaşevanên hêja heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. xatirê we